Dorpêçeke gelekî asê û mezin li ser taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê heye. Ev dorpêça han jî helbet hikûmeta veguhêza Sûriyê pê rabûye. Li aliyekî din dorpêçek li ser parêzgeha Swêdayê jî heye temaşevanên hêlija. Lê em dixwazin îro balê bikişînin ser dorpêça li ser her du taxan û ne derbaskirina madeyên sereke weke sûtemenî û kel û pel û xwarin. Temaşevanên hêja ji bona kem rewşa taxê ji nêz ve nas bikin em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Jacqueline Brimo ku vê yekê ji nêz ve li ser erdê dişopîne û di nav şêniyan de ye helbet rewşê bêtir dizane. Jacqueline dema te xweş be quwet be ji bo xebatê we. Tu bi xwe li dibistanê ye îro yani em dixwazin rewşa dibistanan, rewşa zarokan bi taybetî bi hatina zivistanî re sermetê mazot tune yanî çawa dikarin rojê xwe derbas bikin kerem bi kweşan bateyî. Belê dema te jî xweş be Aras. Ji xwe îro ji aliyê mamosteyan ve li vê derê bi taybet li taxê Şêx Mexsûd Eşrefî ji xwe beriya çend deqeyan daxuyanî bi dawî bû. Îro jî daxuyaniyek derbarê rewşa dibistanan him jî rewşa perwerdehiyê li dibistanên li her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefî wan jî bangewazî kir wan jî îro beriya vê daxuyaniyê Bang li her kesî kir ku êdî ev dorpêç li ser her du taxan bi dawî bibe, sotemenî derbasî her du taxan be. Ji ber ku bi rastî niha di vê demê niha de di zivistanê de pirsgirêk, zehmetiyên mezin xelk li vê derê jiyan dikin. Bi taybet jî zarok, xwendekarên ku diçin dibistanan him jî paş dibistanan bi rastî zehmetiyên gelekî mezin. Em bêjin ku bandorekî mezin li ser perwerdehiyê wan him jî bandorekî li ser tenduristiya Zarok û xwendekaran jî dike ji ber ku heya niha sobe di hundir dibistanan de tune ye. Heya niha mazû derbasî her du taxan jî nebûye. Îro jî mamosteyan li vê derê bi taybet em niha li dibistana Şehîd Qehreman in ew jî li Şêx Mexsûdê ye. Vê derê bi daxuyaniyekê wan jî bang li her kesî kir taybet jî ku peymana yekê Nîsanê were bi cih anîn ev dûrpêç bi dawî bibe û mazû derbasî her du taxan be. Ji ber ku hijmarek mezin jî ji zarokan nexweş bûne bêjin dibistan xiyabetê de çêdibin yanê malbet nikarin ku zarokê xwe derbasî dibistanan bikin yan jî paş dibistanan bikin ji ber ku sermaya sobetê de tune ne ew jî bandorekî mezin li ser rewşa perwerdehiyê jî çêdike. Niha jî bi me re ye mamoste û him jî rêveberiya Komîteya Perwerdê û Hindîkariyê mamoste Zehîde Reşîd bi me re ye. Em ê hin zêdetir agahiyan ji wê jî bipirsin. Heval Zehîde kerem bike vê derê. Dem baş te re. Dem baş heval. Spas. Mamoste Zeyde hûn jî dişopînin rewşê dibistanan çi paş dibistanan dibin. Yanî heya niha mazû tune ye li dibistanan li paş dibistanan we sobe jî danenîne. Gelo rewşa tenduristiyê yan zarokan rewşa perwerdehiyê bi çi awayî derbas dibe? Silav û rêz berî her tiştî. Mamoste Zehîde Hevserokê Komîteya Perwerde û Hîndekarî li taxa Şemasût Eşrefiyê li Helebê berî çend deqa daxuyaniyek hat daxistin. Ji milê mamosteyan ê li taxa Şemasa Eşrefiyê bi navê Komîteya Perwerdeyê û Hîndekariyê ev daxuyanî derbarê rewşê niha tê de em derbas dibin, rewşê dibistana, rewşê xwendekar, rewşê şagirta, rewşê zarokê biçûk ê pêşdibistana pir rewşek zehmet em tê de derbas dibin. Niha jî dest bi ezmûnê dawî salê kirin jî tesîrê bandorek pir mezin li vê xwendekarina li vê şagirtina jî dibin. Bi taybet vê nexweşiyê ê çêbî derketiye qutbûn çêdibe di qadê perwerdê de. Em bi hêvîn û em bang dikin hemî kesî re vê dûrpêşkirinê îdê bes xelas bibe yanê. Tesîrek pir mezin ser xwendekara çêdike. Vê peymana warê çêkirin heya niha ew vê rewşa hana derbas bibe xeterîk pir mezin ser dibistana û ser xwendekara ye. Belê gelek spas dikim. Saet xweş. Belê Aras ji xwe bi vî awî bû rewşa xwendinê, rewşa perwerdehiyê him jî tenduristiya zarokên ku diçin paş dibistanan him jî xwendekarên diçin dibistanan yanî bi vî awayî zehmetiyên gelekî mezin re derbas dibin, êş û azarê wan zêde dibin ji ber nabûna mazota germkirinê. Ez dikarim bi bîr bînim ku li her du taxan 13 dibistan hene. Di nava wan 13 dibistanan de 10 jê ji hêla hêzên hikûmeta veguhêz û rêveberiyê xweser ve bi hevbeşî têne birêvebirin. Sê ji wan dibistanan jî mînhaca rêveberiyê xweser bi temamî tê de têye fêrkirin. Him jî pênc paşdibistanên zarokan li her du taxan jî heye. Em dikarin bêjin ku li vê derê bi taybet bandorekî mezin li ser rewşa perwerdehiyê dike. Him jî tenduristiyê ya xwendekar û zarokan û him jî li kêlekî wê kesên ku temen mezin jî li vê derê hene. Jixwe beriya çend rojan jî me rewşa nexweşiyê û nexweşxaneyê tenduristiyê li her du taxan jî me wa û temaşevanan re jî parve kir. Yanî her du tax, gelê her du taxan rewşekî zehmet re rû bi rû jiyan dikin. Êdî bi hêvî ne, bi riyan daxuyaniyên, bi rê çalakiyên xwe bang li her kesî dikin ku ev dorpêç li ser her du taxan bi awayekî lez were rakirin. Belê Jacqueline her çiqasî me dixwest em daxuyaniya mamosteyan bi awayekî zindî ragihînin lê ji ber ku merasîm hebû me nikarîbû. Gelekî spas ji bo parvekirina van agahiyên di derbarê dorpêçê de hem jî rewşa dibistan û zarokan nûçegana me Jacqueline Brîmo.